Komîn û meclisên bajarên Qamişlo û Hesekê yên Kantona Cizîrê amadekariyên lidarxistina konferansan dikin. Di vê çarçoveyê de di bin dirûşmeya avakirina komînan, avakirina civaka demokratîk a azad e, civînek li navenda Mihemed Şêxo a Çand û Hunerê ya bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Civîn bi beşdariya endam û hevserokên meclis û komînên bajarê Qamişlo û hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hat lidarxistin. Ji nava civînê Hevseroka Komîna Şehîd Berxwedan a Taxa Xerbî Samiya Xelîl anî ziman ku komîn bingeha civakê ye û divê her kes giringiya komînê nas bike. Komîna mecalisê me yê di taxa de ava bûne. Komkirina me îro ku em li vê dekê kom bûne ji bo avakirina komîna. Ji ber komîn bi rastî bingeha civakê ye. Komîn esas e. Belkî hinin jê bi çavkî kêm lê dinerin dibê komîn e ama komîn her tişt e. Ana îro roj wexta ku em jiyan dikin û kar dikin di komînê de pelikek ji goş komînê çênebê yek nikarê tevlî kîjan cî bê yanî hek wezîr bê hek çi bê cê xwe di kur de bigirê ama pelik ku ne ji komînê bê nikarê tevlî wî cî bê yanî komîn li cê çareseriyê yî. Li ser komînê ye. Komîn çi ye? Her wiha Hevserokê Meclîsa Bajarê Qamişlo Îzzedîn Gedo diyar kir her ku komîn bihêztir dibe, Civak jî pê re bi pêş dikeve. Çiqasî komîn xurt bin, winqasî wê civak bi rêxistin kirî be, wê civak ew zihniya wî pêşketî be, wê veger ew jiyanek xwezayî. Ana em van komcivîna ji van meclisê taxar çê dikin, em haziriya konfirasê komînê bajarê Qamişlê em dikin. Ji ber vê yekê jî di van civîna de em giringiya komînê, em dixwazin komînê vegerin wê asta ku Rêber Apo ku dibêje ez derkevim zê komînkê ava bikim. Civîna Komîn û Meclisan ya ku Navenda Mihemed Şêxo a Çand û Hunerê ya bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin, bi parvekirina nêrîn û nirxandinên beşdaran bi dawî bû. Ev tiştê xwe em pê rabûn bi erkêk dayîn ser piyê me.